Dema xweş bibînerên hêja, îro heştê Adarê ye, roja jinan ya cîhanê ye. Rojeke ji bo jinên ku bi xebata xwe ya pir zêde wêrekî û şarezayiya xwe di her aliyê jiyanê de ye ku cîhanê diguherînin. Ev yek îro weke semboleke li ser ekranên xwe de jî me dît di tevahiya rojê de ya bultenên me, dosyeyên me, bernameyên taybet, rojeva taybet, dosye weşanên zindî yên ku ji bo rojê hatin lidarxistin de jî hevkarên me yên jin li pêşiyan bûn, li ser ekranan bûn û ev roj bi we bînerên hêja re parve kirin û bi rastî guhdarkirina nûçeyên ji wan her gavê hêz û baweriyeke taybet dide. Ez jî aliyê din ve îro êvarî bi nûçeyên saet heftan li pêşberî we me lê îro li vir bûm bi rastî bîranîneke taybet e ji bo min ji ber ku cîhan bi jinan re dadperwertir dibe, bihêztir dibe û hêvî zêdetir dibin. Ji bo vê yekê jî Roja Jinan a Cîhanê li hemû jinên cîhanê û bi taybet li jinên li Kurdistanê pîroz be û piştî vê navberê em ê bultena xwe pêşkêş bikin.